Di berbanga roja pêncşema 25 Hezîrana 2015 de bi dehan çekdarên DAIŞ'ê bi derdora deh otomobîlan bi awayekî nehênî xwe gihandibûne gundê Berx Batanê li başûrê Kobanî. Destpêkê li wî gundî komkujiyek di mafê sivîlan de pêk anîbûn û piştre di ser rêbenda riya Helebê re ji aliyê başûr ve derbazî nav bajarê Kobanî bûbûn. Di derbarê amar û hejmara qurbaniyên komkujiya Kobanî de hetanî niha çend amarên ji hev cuda hene. Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje ku hejmara şehîdan 251 kes in û ya birîndaran jî 267 kes in. Ango hejmara giştî ya qurbaniyan 518 kes in. Ê me dikaribû em belge bikin wina hejmara dawî ye. 258 şehîd ji miletên sivîl, ji wan 37 zarok bûn, 77 pîr û keçik bûn, 174 kal û xort bûn, 93 zarî bê bav û bê dê man, sêwî ji bav û dê. Hejmarê birîndaran deh 267 kesên birîndar vaya bes ê sêvîl in. Bi derbasbûna çekdarên DAIŞ'ê bo nav bajarê Kobanê re ew wekî grûban li nav bajarê Kobanê belav bûbûn û rasterast dest bi êrişa ser sivîlan kiribûn û ji demjimêr derdora pêncê berbangê hetanî derdora heftê sibeha wê rojê çekdarên DAIŞ'ê derbazî nav malan dibûn û li ser golan û riyan yên çûyîn û hatinê bi sedan sivîl li nav bajarê Kobanî şehîd kiribûn. Cenazeyên gelek sivîlan sê rojan li erdê û li hundir malan mabûn. Heta ku ew grûbên DAIŞ'ê li nav Kobanê bi dawî bûbûn heta derdora demjimêr dehê sibeha roja şembiyê ya 27 Hezîrana 2015 ku ew êrişa DAIŞ'ê bi dawî bûbû û cenazeyên wan sivîlan jî ji erdê hatibûne rakirin. Malbatên şehîdên komkujiya Kobanî hetanî niha li benda hûrgiliyên komkujiya 25 Hezîrana 2015 in û hêvî dikin ku hûrgilî û nehêniyên wê êrişê nas bikin ta ku hinekî dilê wan aram bibe û êşa birîna wan sivik bibe. Ne lazim e ew kesên hane berpirsiyar batana muhasebekirin yan jî batana ji wezîfe û karê xwe batana avêtin lê va yeka nebû. Heyanî roja hîro em li benda bersîvekê ne ku yek ji hevalên me bi qusûr derketa, bi gune derketa û bi sûc derketa, çi ê asayîşê dibû, çi berpirsiyar dibûn, çi wezîrê ê karê hundir dibû û ê hikûmatê dibû, lê heyanî roja hîro gişkî li ser karê xwe ne û keino tiştek nebû, ew kesên mirî jî ne ê bajarê Kobanê bûn. Ew kesên DAIŞ'a hane hatî girtin di wê cerîmê de ewana ku da çûn çira me gotinên wan gudarî nekir û li ser medya dernexistana ku ji bûna dilê me rehet biba. Gelek tişt hene ji me re gumanê çêdikin û heyanî roja îro çêdikin ev tiştana weke meczerê û weke şeva Leyletil Qedir Birînên me hîn giran dikirin û hîn li me giran dikin. Di dîroka Kurdên Rojavayê Kurdistanê de komkujiya Kobanî mezintirîn komkujî ye ku di mafê Kurdan de tê pêkanîn ku hetanî roja îro bandora wê li ser jiyana xelkê Kobanî berdewam e. Herwiha wekî şikestina movikeke girîng di pişta civaka Kobanî de bû ku pişt wê bi hezaran ji xelkê Kobanî berê xwe dane welatên derve û heta roja îro venegeriyane. Bye.